Wellahî gelî cemaet, kesek tune nêzîkî Xuda ye û ciyanê wî teng e li wî. Kesek tune nêzîkî Xuda ye û ruhê wî li wî tehl e. Kesek tune nêzîkî Xuda ye û dilê wî hişk e. Ebeden wellahî tu wilo nabînî. Allah subhanehu ve teala dibêje, Men amile salihan min zekerin ew unse ve huve mu'min. Min zekerin ew unse ve huve mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Ji nêr be, me be, kirineke salih bike, Allah subhanehu ve teala we baştirî ciyan û xweştirî ciyan we bidiya. Çimkî şabûnbûnî dil, kêfxweşbûnî dil li ku der e? Nêzîkî Xaliqî xwe ye. Ne maqul e li vê dinyayê tu kêfxweş bî tu dûrî Xaliqî. Kes wilo nabêje. Fe ji esbabî dilxweşbûnî dil û kêfxweşbûnî ciyan ya gava nêzîkê Xwedê be û ji esbabî dil tengbûn û tariya û teilbûna rih gava ya dûrî Xwedê be û dûrî Xaliq be. Allah subhanehu ve teala dibêje, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا Yani ew kesana î min nîne li bîra xwe, ew kesana ne nêzîkî min, ew kesana ne ser reyê min ji wan re rêxistî û daxistî, ji wana re ciyaneke teng e çimkî pê xwe ketin, pê Xwedê neketin, kêfxweşbûn û şabûn û serkeftinbûn ser reyê Allah ye, pê reyê Allah ye ker e, yek nêzîkî Xwedê be, wê derê kêfxweşbûn e û rehetbûnê dil e û can e û rih e.